Bi helkeftina Roja Cîhanî ya Peymana Navdewletî ji bo Mafên Mirovan di navenda Waşûkanî ya Çand û Hunerê de li Serêkaniyê û di gavek li pêş ji karê hevbeş di navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê û saziyên Rêveberiya Xweser de semînarek hate amadekirin ji bo jînkirina vê rojê bi beşdariya xelkên Serêkaniyê û berpirsên TEV-DEM'ê û hevalên partiyên ENKS'ê. Bi însiyatîva ENKS'ê li Serêkaniyê, Yekîtiya Parêzerên Kantona Cezîrê, Şaxê Serêkaniyê û Komîta Mafnasên ENKS'ê li bajêr ev semînar amade kirin û armanca wan ji vî karê hevbeş peydekirin û geşkirina jîngeha karê hevbeş, nexasim ku cîbicîkirina Peymana Duhokê li ber deriyê her du aliyên siyasî kurdî ye. Hedefa me jê bû em karibin erdiyakê hazir bikin. Rastî ji bo li rojnî nêzîk li pêşiya hemû saziyê me be, li hemû siyasetmedarê me be, civaka me be, ew ê kar bi hevdûr bibe, karê helbeş bi rastî. Me dixwest wek haziriyakê jêr hebe, wek destpêkekê be, em karibin li hevdû karin gudarî bikin, karin bi hevdûr gavna bavêjin. Komîta Mafnasên Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê li Serêkaniyê li ser têkbirina mafên mirovên Sûrî û Kurd bi taybet, Li ser destê rejîmê û grûpên çekdarên tundrewan wek daiş tekez kir û wek nimûne bûyerên Serêkaniyê û Koban. Ji aliyê xwe ve Yekîtiya Parêzerên Kantona Cezîrê Şaxê Serêkaniyê li ser sedem û felsefeya peydekirina peymana navdewletî ji bo mafên mirova axivî û bang li rêxistinên mafên mirovan yên navdewletî kir ku bi erkê xwe ji bo Kobanê rabin. Li darxistina vê semînara hevbeş. Ji aliyê her du aliyên siyasî kurdî di vê roja cîhanî de û silavkirina wan ji hêzên şervanên kurd re, YPG û YPJ, û pêşmergeyan nîşan e ku karê hevbeş gelekî mumkin e û yekîtiya kurdan ne xewn e û kurd dikarin wê bikin rastî. Azad Waşûkanî Orient News, Serêkaniyê.